Li ser vê mijarê berê xwe dime cem mamoste Elî Şêxo Serokê Şaxê Hewlêrê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye her wiha berê xwe dime cem mamoste Besîm Dorsin berpirsyarê Encûmena Kampa Basirme ku bavekî rasterast bi min re ne. Mamoste Elî ji cem te dest pê bikim. Ser rewşa xwendinê biryar e demcê ji Wezareta Perwerde derketiye fermaneke wezariye ku êdî penaberên Rojavayê Kurdistanê yan ku Sûriyê ku li Herêma Kurdistanê ne li dibistanên hikûmî menheca erebî êdî wa wernagirin bi tenê wê biçine zimanê kurdî. Her dibistanek ji malê mala penaber nêzîk e çi li nava kampa çi li nava Hewlêrê bi li nava bajara bê wê di zimanê kurdî de werine wergirtin. Hûn vê biryarê çawa dinerxênin? Gelo tişteke baş e bo penabera hatî kirin yan jî hûn çawa nav lê dikin? Kerem ka. Dem baş bo we bo wê derfetê û bo balkişandina we û xemxwariya we li ser vê mijara hane girîng. Spas mamoste Kerem ka. Ev mijar girîng bû ku ji destpêkê de gereke pîlaneke durist bo hemû rewşa penaberan hebiya. Ji alî UN'ê de yanî bi taybetî ji ber UN ew dibê piştgiriya va penaberan bike û çi kar û barê wan jî hebê durist bike û serrast bike ji bo ku ew jî di jiyana xwe de yanî pişta wan jî em bibêjin girtî bê û ku karibin îcar bi hêviyakê karê xwe bikin û jiyana xwe. Mamoste Elî ez dixwazim bes te li ber çavrûniyê te bidê. Li vê derê dema ku dibistan bi zimanê erebî vebûn yên taybet bi penaberên Rojavayê Kurdistanê yanî li ser erkê UN bû wanakê hemû tiştek dabîn dikir peywendiya hikûmeta herêm pê ve nebû. Niha UN hê piştevaniyê dike yan xwe jê kişandiye. Yanî niha hikûmet ev karê kirî ku tevaya penaber xwe şagirtên Rojavayê Kurdistanê ku werbigire li dibistanê xwe biryareke ku îdî ew dûrî xwendinê nekevin. Ji ber çi meselen em bêjin penaberên me li dijî vê biryarê ne? Ew bi xwe di şaşetî di kê derê de ye? Yanî gelek tişt hene ji destpêkê de programekî baş tune bû, em bibêjin projeyekî xweşik xwendî tune bû ji bo vê meselê. Yanî nizanbûn wê rewşa me bi vî rengî dirêj bike hetanî deh salan. Ev deh sal ne rewşa me bi vî rengî dirêj bike. Belkî ev jî ne di hesabatê AUN de bûn. Hesabatê wê de pênc sal in ku pêştgiriya me kir. Lê beryar gelekî dereng hat ji ber lazim e pê pişt pênc salan ji polê yekemîn de sefê yekê de ev tevlihevkirin çêbiba ji bo ku îro bi zehmetî xelkê me yanî şagirtê me vê zehmetî nehesiyane. Wê gelekî bona zehmet bibe ê niha di polê em bibêjin sisê û çar û jor de wê gelekî zehmetî bibînin. Em gelekî spas dikin hikûmeta Herêma Kurdistanê. Çawa mamoste polê polê çar û pênc mamoste Elî wê çawa polê çar û pênc zehmetiyê bînin yanî niha ew ê îsal tevaya dibistanan wê pola yek kurdî bixwên ew ê ku çi zimanî xwendine polê din wê di xwendina xwe de berdewam bin yê bi kurdî xwend bê kurdî bixwînê yê çû bê rêbaz menhecê erebî bi erebî berdewam bike li gorî biryarê û biryara wezaretê bi vî rengî ye. Biryara wezaretê ji yekê de heta çaran wê bi kurdî bixwînin. Ev ê sefê çaran fêrî erebî bûye wê gelek bi wî zehmet bê. Yanî ê salê çûnî sefê yekê bî îsal sefê didiyan belkî ne gelekî zehmet bê bi wana ji ber nih darine di mektebê. Lê ew ê hanê dinî ku fêrî xwendinê bûne wê gelekî li ser wana Baş e mamoste Elî bes dixwazim vê dê berçavrûniyê bidim te ji ber peywendî me bi aliyên peywendîdar re kiriye Herêma Kurdistanê bo nimûne Her telebeyekî Rojavaya Kurdistanê polê du îbtîdayî, sê îbtîdayî bê, çar îbtîdayî jî bê, li dibistaneke erebî ya hikûmeta herêm xwendibê, niha polî do jî bê, ew wê di xwendina xwe de berdewam bike. Yanî zimanî nayê guhartin û nayê neqilkirin jî. Ev li gorî biryara wezaretê ye û şirove jê re hatiye kirin. Eger dibistanê Kobanê wana ke wa digirê ew biryareke din e, ew dikeve îtarekî din de. Hikûmeta herêm li gorî ku hate ragihandin biryara Sereke pêştir ku dibistanên erebî yên Herêma Kurdistanê yê Minhaca Erebî yê hikûmetê biryar dabûn, biryarek bi rengekî hebû ku bes xwendevanên Rojavayê Kurdistanê Sûrî di zimanê erebî de werbigirin. Yanî yek. Şagirt tên wergirtin ji bilî yên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên Sûrî. Me şev û rojekê de ew biryar hate guhartin. Yanî mektebek dibistanek ne yeke bi tenê ew yê erebî bû. Ji bo wê hatibû terxankirin careke dî ew biryar hate guhartin. Sedem jê çi bû? Ji ber çi ew biryar hate guhartin? Ew dibistanên ku bi erebî bûn menheca bi erebî ye. Ji ber çi ew di em bêjin xwendevanan wernagirê? Bi rastî ev jî yanî kêşeyeke mezin e û em jî wek Yeketiya Mamosteyên Kurdistan Sûriye gelek derî hebûn me lê xistin ji bo vê meseleyê çareser bikin û ev beryar jî beryareke ji nişka ve hat ev ê ku te kerem kirî bi rastî hetanî ku ev dibîstanê erebî jî hebin wê nikaribin barê ev qasa qutabî şagirtê me hilgirin ji ber Jimara şagirtan gelekî mezin e. Yek ya didiyan ev mektebê erebî ê Herêmê Kurdistanê jî ku hetanî qebûl bikin wê gelekî zehmet bê. Mesela çûna rê jî gelekî zehmet e. Yanî wê perakî mezin bê dayîn ji bo heqê basan û kiriya çûn û hatinê. Ev jî gelek 70% ji miletê me nikarê kiriya Baş e mamoste Elî yanî di vir de bila xelk hatibe azadkirin yanî ew ê karîbe bişêne tekalîfê rê li milê xwe bigire yanî zaroka xwe bişêne medresa erebî hera wê jî me bêjin bê pere bû bê beramber e mecanen bû ji ber kirêya rê ji ber çi hemû jî hatine mehrûmkirin. Yanî Kobanê jî dûr e ji mala. Medreseyê taybet Kurdên Rojavayê Kurdistanê ya Efrîn e, ka çi navê wan e hemû jî nava Hewlêrê hemû jî dûr in ji mala yanî hemû jî kiriya basa didin. Ji ber çi menhacê erebî yê hikûmetê hate qedexekirin. Ji ber çi ev pêşniyar nekin ew medresa erebî bimênê erebî û tulaba wergirê. We ji ber ev pêşniyar we nekir. Careke din ev biryar vedigerê Wezareta Perwerdê û em jî me hewldanê xwe kirine û em ê careke din jî hewldana bikin belkî ev qerara hindekî bi rengekî sivik derbas bê îsal û bingehekî din jî re were danîn di saleke din de. Belê. Bi rastî yanî dibe karek jî re bibe. Hemû alî divê bi me re alîkar bin ji bo em karibin vê meselê di riya em bibêjin Mudîriya Terbiyê re ya Wezareta Terbiyê re em çareser bikin. Hema ji bo ku ev mesele ne bi vî rengî zehmet yanî li ser milê vî xelkê me were barkirin. Baş e mamoste Elî, gelek spas bo te ku tu bi min re bûyî.